Yûsif Henan ku rêveberê dibistaneke Cindirêsê ye bi xwe jî zeviyên xwe û bistanên xwe hene, bi xwe jî çandiniyê dikin û darê xwe yê zeytûna hene. Niha bi awayekî rasterast ji Efrînê mêvanê min e. Mamoste Yûsif roj baş, spas tu mêvanê Rûdawê ye. Îsal mûsim li Efrînê çawa ye? Roj baş mamoste, siba we bixêr be, siba Efrînê bixêr be. Pisl mûsimê me zeytûnê wellahî hemû hindik e, zeytûn û zeytê mintiqî Efrînê pisl tune ji bo tişkê bihan kêm bû, tiştên biha bûn, avdan, çandin tişkê zehmet bû îsal. Fe mûsim hindik e îsal ne wek berê ye. Yanî çiqas hindik kiriye, yanî kêm kiriye li gorî salên berê? Wellahî sala çûyî mesela bibin 100 salan karin bibin 60 65. Baş e. Wekî din em hin raporta dibînin mamoste Yusuf yê hin rêxistina niha ji min ameje pêkirî û me dîmen jî dîtin yê dizî û talankirinê. Ev yek heta çiqasî zêde ye diyardeya dizîna berhemê zeytûnan? Ji bo meselê diziyê hisal wek em dibînin yanî hemû di mûsimê zîtîna de dize pir bûye wek duhû berî vay bi sê roja li gundî Anqelê li nahiya Şiyê zarokek 18 sal û diz hatibû nav zeytûnê ginde bi temetîkê havêtibûn ginde wê zaroka kirin hefsê. Ji bo gotinekê milkî gende be dizin zeytûnê gende. Duh li gundî li nahiyê Bilbilê li gundî Qanê dîsa diz hatibîn nav zeytûna wek du çiwal zeytûn dizîbîn dîsa ti kes vê re xeber nedabî. Enwan nahiyê Aco diziyê zeytûnê hemû pir bîne kesên heye ji fesayêla dibê wela me sisma veyî me sisma standî em dixwazin mûsim ê me ye. Ki tu qebûl nakî nêbe ê me ye nêbe ê we ye. Li gundî Qude mûsimê di sê aîle di sê malbet li gundî Qude ake bîn gotî wela ka ji 160 zêd em çar teneke zêd bidin te. Ê din wela me xizmet kiriye û ame çokê milkê bav û kalê gendî ye milkê hemû biya awê gendî ye û zeytûnê re distînin. Yani zêdetir li gorî ku min ji te fêm kiriye zêdetir li navçeya Racoyê li gundên Racoyê ev bûyer dubare dibin. Bilê nisbê diziyê tê de zêde ye paşê tê çiyê gund nahiyê din. Baş e. Kî ne ewên ku diziyê dikin we kariye nas bikin? Wek fasîl ne, fasîl in yanî em karin bin Hemzat ne, em karin bin Sultan ne, em karin Lîwa Şemel ne. Yanî fasîl xelkên kesin heye hîn di wê fasîlî de hene û hîn di wê gundina de hene. Bes nav xwe nake em fasîl dibe wan ez mustesmiyan ez mustesmiya jî ji kê zêtî standine kes nizaniye. Yani hîna ew ew fasîl û grûp li Efrînê hene. Fasîl û grûp hîn li Efrînê hîn kes hene. Aha. Zêde ne hejmara wan. Yani çi fasîl niha li Efrînê mane? Mamoste hemû fasîl mane. Bes nav li xwe nekene fasîl bes kes hemû mane û hîn kayê xwe ew kirine, hîn ji malê milet de neketine, hîn diziyê vegeran û xelkên hene ji welatê xwe vegerîne ji bo mûsimê zêtînê bes me'yê diziyê bikin. Aha, yanî xelk hene cardin vegeriyane Efrînê, xelkê çi çi navçeyê ne ku vegeriyane cardin gel mûsimê zeytûnan? Lê sakê zeytûn mûsimê gendiyê ji welatê xwe vegerîne ji bo zêtînê. Aha, qeza Qeza te xelkê Efrînê vegeriyane yan ew erebên ku derketibûn cardin vegeriyane? Erebên derketine vegerîne. Miletê me Efrîn hemû vedigerîne nav milkê xwe, nav malê xwe. Xelkê nene heya me ku malê xwe nestandî. Mistatê vê gotî ez malê te nadim te heya tu 500 dolar bidê, te 1000 dolar bidê, tane bidê me mal çêkî. Xelkê kîja navçeyan herî zêde vegeriyane bi qasî ku hin agehdar bin? Naka miletê tev xwe bideyê miletê Dêrcûyê ye xelkên ji malbetê Hemsê ji Şamê vegerîne. Baş e. Yani Baş e. Hîn ew ew te dî berê iqtisadiyat hebû yê grûpa hîn ew jî maye yanî bacê ji cotkaran distînin. Naka iqtisadiye fesailan nemayî bes iqtisadiyet nû çêkirine ji bo milkê xelkê bes çiçkê zehmetê divê iqtisadiyeta nû çêbiye. Beyan qeyd eqayê dixwazin, isbat milkiyê dixwazin, eqd dixwazin û tu zanî malbatî me Efrînê yanî wek naka mesela zeytûnê me me li ser navî bavê me ne kalkê me ne her xelkê me li ser navî ayê me. Yanî çîçkê wesayê qet tê xwestin çîçkê zehmetiyê wala. Li ser pirsa min ya dawî li ser vê diziyê û talankirina ku tê kirin ev grûpên ku tên dibêjin nîvê berhemê zeytûnan divê bo me be. We rêveberiya Efrînê û aliyê ewlekariyê agehdar kiriye ew çi dibêjin tiştek kirine? Ez nikanim kayî gênde a bikim naka wek îdaret mintiqet Efrîn wellahî bi me xebat dike û dişuxile yanî saeta gêndiya xweş Milkên xelkê hemû tiştên vegerandin yanî ke mudê mantiqa û ke îdaret mantiqa dişuxilê bes hîn hîn yanî tişkê milkê xelkê tişt zehmet heye neftiliye. Ema ke îdaret mantiqa tefrî mutecayê be û bi xelkê ve mutecayê be milkî ginde biftilînê bes iqtisadiyetên hene wek muhamiyê wê iqtisadiyet me çiçkê tiştên zor dike li xelkê isbatatên dixwazê çiçkê çetin in. Belê. Ez gelekî spasiya te dikim Mamoste Yusuf Henan rêveberê dibistanê û cotkar li Efrînê ji Cindrêsê kerem bike. Bes şu tenê heye nako me heye Peyvê çend roja zimanê me Kurdî li dibistana sekinandin. Em dixwazin zimanê me Kurdî zimanê bav û kalê me ye, zimanê me ye. Ev zimana em heqî me bixwazin û heqî me tim hebe. Baş e. Ev jî mijareke din e mamoste Yusuf û ca her niha ez spasiya te dikim ji ber ku mêvaneke min ya din ji Efrînê heye. Mamosteya zimanê Kurdî ye. Em ê li ser daxwaziyê we di vê derbarê de jî rawestin. Ew ê bi navê we hemûyan, bi navê hemû mamosteyên Efrînê biaxive. Gelekî spas bo te mamoste Yusuf.